Batırdan söyledik diye. يعني وقتك وصار قلت بيرامل حوش البيشاوي حوش ابدا ابدا تبيرا هذا تاريخي يفسد الارضيات كان لسه حالي قال بريش في جبهه زانو يا بي جبهه وبنجره شيء وين كده شوي شو حد يناسب قاري اوكي مكشي من هذا قاري شيء بيجي كشوف يا بركولك لا زين شنو كسوي يعتبون شو بعمل لا بنجي لا بشيء جات تقول قالك فوتوغرافي حسن جماليني يا في حسن كسري وتبقى على فوتوغرافي كيف نكون بيها صار بيجي صار لا ايه قصير شكل يعني ايه قال كده لا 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 وخيراتن سجاوراتن از فؤاد كوري خيدين كوري حسن كوري عثمان كوري عمر كوري علي كوري بوتو قصر حسن عثمان چيكي قال كيما بقولي ما برسيل ياشليا 145 سال هي حاجه من 145 سال هي جا مناكي وجنانا لغراني كسري هناك ضبون كلتو جاسو وجي او طب زمانده کوروزیان هات نخواره جلوه مسیحی تابله گیرده ہے جد ورده هر جره کی واد داره کی استا خراتی ہے بون جیا دالا قاننا تفنگا هذا حمیسا میں کھنسے من یہ کی و سری بچی بده کن سری شانی وابدی سری اشتر ترکی و قاسی بلند و بهش نکی او جهر نیمت سری صاحب جی نشانه تفنگا بوده ده او ده معلومه که هاتیه پاری از حاجی محمدم الویگ من قصرا با خمسة رودنیم اب قصرا هنیکه تاریخ الکانی عشیرت الکانی بوده 176 106 سال زده امری ناکه 3 bölme ناکه هبون 3 bölüm 3 bölme ناکه 10 oturma yeri bence konferans salon yava bu yani ce barış ve silhi bu وقتی گو عشیره در نوا ملتی وی ده مصیبت چه بونا نوا عشیره ده عشیر دهات نوی داره جی بارش بو یعنی جامر زمان خودش بارش کریه و پشتی وفاتا ویناکی جی گو هاتنه باش لغا ویناکی هاتنه سردانا ویناکی aynen با آغالار تبا گوتیه
ev ciye barışê bûye iş neha pê di ciye barışê nema û huzûr jekî me re name nemal be hevru dinin û nema ti tiştê me namîne yanî. Xwe yê esê Hesenê Osman e. Hesenê Osman kurê Osmanê Emer e. û em nakê jî em dixwazin ji terefê devleta me ve onarim bike ji bo turizmê qezandırmış bike çimkî navekî mezin li ser e navekî bilin li ser e gu herkes wê zane yanî. Hatta İran'ı Hatta Rusya zane, İran zane, Irak zane, Suriye zane. Daha da İsviçre jî hatine görüntüya venakê kişan ne birine yani İsviçre. Yani evnakê şey zah meşhur bela gu te barış bun û ciye barışê bun nava aşîra dî musîbet çêbûne hatine vê derê û di nav milletê wî de çiba hatine vê derê û gotina wînakê jî kesekî neşkandiye. Çi bu musîbet çêba gota ê habe tamam. Hani weka wînakê bû. û werhasıl vê eşîrê de jî eşîra me jî xeweş begî dîtve çekim kiriye ji qeza bi şêrî û sa digire heyyan here mişara bota yani ev bolga û xiyat ke te bağliye ve hewqa jî li wî rexê din ya pişte vî çiyayî ey weka vê boğazî di nava her du çiya de nava Ramanê de û Xerzan de ev petrolê her du jî her du ciya jî aqarê milketa Elka de. Yani petrola her du ciya jî petroleka pir zengîn e jî yanî. û wî miqamî dewam kiriye heyanî û rehmet kiriye piştî rehmeta wînakê jî qederekî wisa dewam kiriye vê ewka wînakê hema êg û gorevayî bikirina zan nemabûn û koşk jî hinekî ewk bûye yanî hinekî wisa bozulmuş bûye em dixwazin ji terefê Sayîn Waliyê me ve hinekî yardım bike me onarimekî bike û ji bonî turizmê qezandırmış bike çimkî turîst dixwazin İsviçre dahî tene hafayı nakî ya. Fransa hatine, İsviçre hatine hava görüntüya venakî û qeydiye venakî şeklinde birine bixwara. Yani vacî weka ve yardım dikir yani digwamê ji me bê em ê xwe onarim kirin yani milletê İsviçre dihat ji Fransa dihat. Ji bo çi onarmê dixwazin? Em ji bonî onarimê hema eserekî eşîreka mezin bû esereka kevne em dixwazin onarmış bibe dîsa eskî halê xwe donmuş be yani. ji bo turizmê ji bonî her derî xeltê hafê ha. Yani belek bu namê nakê zêde bûye ciyekî gu kutsal bê yani daha doğrusu çimkî ciye barışê bûye ciye qenciyê bûye ji wê nav zêde daye yani ya. Ev ciyeveka emlê qesra Hesenê Osman e mezinê Elka bû. Ev nakêveka jê maye warisî wînanê ne. Ev vêka ciyem tê de sewka xwe berê maye. Evet ne kadar bu ne mepeve tamir kine onarım kirine evet ciye barışı bu merkeze barışa allıka aşire dora xwe ev der bu merkeze aneka Pegam twazin neki xoyli derkevin çeki ya oku bikin neylin ku wera xwari esereka kevne hayfe em twazin nek imkana بدنا نيل ولا خواري صدوا بينجي صار عمري بيه الولا مش اختيارا برسي صدوا بينجي صار زيادة قد ياه يجي مش فيها اشتيا تبيغا هلي Em dixwazin ciye belkê xwe de mayê çîyoka wînakê çekî bikêrî însana werî tu barişê bikî qenciyê bikî Hacı Muhammed zaman tekişti be şu hoş mezede em kavbin gotin rameki baş bu evet ve haber edeceğim o çeki zam baş Pasra Hacı Yadigar'a Alkaniye. Sivse Havgunde Alkaniye. yani wextê ciye barişê bûye wextê vefat jî kiriye ağalar tebatne ağalar tebatne serdana gor û mezelê te razî be piştî çûyî jî te ev ağalar tev li birê em li hevhatin lê piştî te Xwedê heb me li hebê hew dirêne û hebek ji me balê hebe hew diçe û Xwedê hebek me axetiyê jî nemakare bike. Bu sembol sulhiye. Mane tabi akatici şu Hacı Muhammed Devre akatiye çüye lebele sulh o aşireti o herati sürekli lazım. lazım. Sonra dünyayı lazım var.